Temaşevanên Rojava TV. Hemû dem û çaxên we xweş û geş be. Daxwaziya me hûn li Rojava, li Kurd û Kurdistanê, li tevayî cîhanê tim û tim şad û bextewar bin. Em bi hêvî ne hûn li ber ekrana Rojava TV me bişopînin, yên ji dîroka xwe hez dikin û dixwazin jiyana bav û kalê xwe nas bikin wê me bişopînin. Dengbêjî bi xwe hebûn û nebûna me ye. Dengbêjî bi xwe hebûn û nebûna me ye. Her tişt tê de zelal e, xuya ye, li ba Kurda pîroz e. Erdnîgarî, taxim û sînor, gerdif û gerdiş, edet û teqalîd, dijmin û dost û neyar hemû di dengbêjiyê de tê naskirin, tê zelalkirin û tê xuyakirin. Ji ber wê jî em vedigerin dengbêjiya xwe, me got li ba me Kurda dengbêji her tim dimînê pîroz û qudsal. Di dengbêjiyê de wêje, huner tê naskirin. Evîna bi rastî tê naskirin. Rêz û hurmet tê de tê xuyakirin. Ji ber vê jî me xwest em bernameyekî çêkin bi navî Teşiya Dengbêjiyê tê de destanên kurdî biweşînin û xuya bikin. Û em bi hêvî ne hûn li ber ekrana Rojava TV li me temaşe bikin. Yên ji dîroka xwe hez dikin, yên dixwazin jiyana bav û kala nas bikin, em bi we hene, em bi we serbilind in, em bi we serfiraz in. Hûn morala me bilind dikin û em jî xwedî li çanda xwe derdikevin, diparêzin û ji nifşê tê re em nû dikin. Em dest bi xeleka 13 dikin, xeleka sêzdehemîn. Di va xelekê de destanek nû tê pêşkêşkirin, destana Meleka Serbidûman, Melek Can û hin jî dibên Melek Naz. Mîvanê min jî hatine, ez bi xêratinê wan dikim û ez bi wan serbilind im. Komela Ezdahiya Mîvanê vê xelekê ne, xelekek bi taybet e hana û hew jî hatine bi min re arîkar bin û xwedî li çanda xwe derkevin û em bi hev re çanda xwe pêşda bidin. Em dest bi xelekê xwe dikin, xeleka sêzdemîn, Meleka ser bi dûman, Melek Can. Sedsala 18 de li Bakirê Kurdistanê bi taybet li Toqatê di nav danze êl û eşîrê me yê Kurda de ev bûyera hat kirin. Serekê êl û eşîrê Toqatiya Ehmed Beg bû. Aniha jî em ê dest bi vê çîrokê bikin. Lê di wê demê de jî Osmêli destî xwe dabû ser va welatî. Li va welatî hukum dikir. Tim jî çavê xwe li Kurda bû. Çavê xwe ser Kurda ranedikir. Didît êl û eşîrek ji Kurda serî xwe radike, bi ser dikeve, dewlemend dibe, pêş de dere. Dixwest wê êl û eşîrê tuneyî bike. Eşîrek li hember wê bi der dixist, wek em dibêjin hesin bi hesin dikuta, pirsgirêkek di navberê her du eşîra de çêdikir û dixwest wê eşîrê tuneyî bike, ji ber wa eşîra radibê ser xwe bi hêz dibe, nedihişt ti eşîr kurd serî xwe rakin. Lê di demekê de eşîrek ji eşîrên kurda vêrgiyê xwe nedaye. Vêrge em dibên bac, hin dibên derîbe. Sal bi sal gereke vêrgiyê xwe bi dewletê Osmanli de. Vêrgiyê xwe nedaye, ji dest sînowa sala bi wan re lê nehatiye, lawaz ketine. Ji dest wê nikanîn vêrgiyê xwe bidana. Sal dibin du du sisê dewletê Alî Osman tê dibê hûn me qebîl nakin, hûn dixwazin bi tenê xwe bin. Êrişekê didê ser wa êl û eşîrê. Wana hemiya talan dike tiştekî di wan de nêlê. Lê keşkek biçûk li şûn wa êl û eşîrê bi tenê dimînê. Di qundaqê de ye. Hinek radikin dibin çe dikin pêş mizgeftê de dibên hin ê rast werin ê wê keşkê ji xwe re bibin xwedî kin. Lê ji berê em zanin dijmin dijmin e ji berê paş de Dijmanetîk me di hindir zikî me de heye. Em xwe bi xwe hevdi napejirînin, hevdi qebîl nakin. Em dibînin xortekî ji me bi hêz e, xortekî navdar bi der dikeve, jîr û jêhatî ye. Em ê rikê xwe li wî nin heya em wî dêxin. Lê em dibînin hîn keşkik jî çeleng e, xweşik e, ew jî jîr û jêhatî ye, di nav me de bi der dikeve. Em ê rikê xwe li wê keçkênin jî, em ê sed navî bi ser xînin, wek dibêjin qulpa bêlîna xînin, em ê hezar bêbextîtê bidin, heya em wê jî risa dikin didin hêlikî ya bi kuştin didin. De were Ehmed Beg gavê gi rastî wê qundaqê tînê, rastî wê qundaqê tê dibê mal, Dibê ez ê ji xwe re xwedî kim, evo keçkik e. Lê berê jî xortik ji xwe re xwedî kiriye, hew jî sêwî kehanî hatiye vê re dibên Ûsê koçber. Ûs Sîhanî hatiye ku koçber bî, ew jî hanî hatiye, mezin kiriye, kirî şûn kurikê xwe, mal û mewal, dem û dewran heme bi ser Ûsê de berdaye, Ûs mal û mewalê wî digerînê. Vo keçikê jî dibê, dibê ez ê wê jî xwedî kim. Êdî Ehmed Beg jî pir dilpak e û heme êl û eşîr jî jê hez dikin û danze êl û eşîr jî di bin fermanê wî de ne. De melek mezin dibe nav lê dike melek, nav li wê keçikê dike melek. Keçikek mezin dibe Pir yek hêja, pir yek xweşik, pir yek dilxweş, bi terbiya wek dibêjin, bi edeb. Ti tiştî kêm Xwedê nedayê, ji her tiştekî de zengîn e, dewlemend e. Xwedê bi xwe çêkiriyano. Lê Ehmed Beg wê bi can û rihê xwe nadê. Panzdeh salî dibê De ji vir vû wê vo xwezgêncê xwe tên. Ji hemî ciyo vo xwezgêncê xwe tên destî Ehmed Begê jê noqetê. Ehmed Begê govê gihanî hotiye dibê ezê bi kurê xwe Bekir dim. De Bekir jî kurekî xwe yî bi tenê ye. Bekir berê zewiciye û sê çar zarî xwe jî hene. Lê di wê demê de jî yanî edetik wena bî yanî got vo keçikê ez nêlim ji vê malê bi derê ezê vo keçikê jî bi Bekir dim. De rojek dudu sisê demik dibûrê Ehmed Beg berê xwe didê diyarê rehmetê. Berî can jê bikişê ban Bekir dikê. Dibê Bekir yewrim guhî xwe di devî min ke ez kê çend şûra ji te re bêjim. Jê re dibêjê dibê Ûs ne koçber e, Ûs di vê malê de xwedî bû birayê te ye. Tê vê mal û mewalî me jî pirr tole nê. Wek poro te tê weno bi Ûsê dê jî, poro Ûsê jî wek porê xwe bikê tê pê dê. Û dibê melek jî ez nixwazim ji vê malê bi derê, di vê malê de xwedî bû mezin bû û bila di vê malê de jî heya rojê dimrê bimînê tê melekê bi xwe bibê. Bekir got, Bavo ez berê bi jin im û melek jî yanî heya rojê hiro ez dinirim wek xwîçkê min e yanî cara bi çavekî din min lê neniriye. Dibê na roja min hanî hatiye min and kir navberê xwe û Xwedê de min gotî va keçika mezin bibê ez kê bi kurî xwe dim. Û mezin bû jî û wek min xwestiye zêdetir jî bi derket ji her tiştekî de jê hatiye. Melek xerîb e, pîbaskê xwe şikîne, kesî xwe tune ye. Ez nixwazim herim bi destî hin din kim, ez dixwazim ji te re bimînê, bi kebaniya te bê û bi qewl û Resûlê Xwedê tê bibê. Û Bekir Axa li ser wê sozê dimînê, Ehmed Beg jî berê xwe didê diyarê rehmetê Axa Gurna Kêla Kevirî. Derê. De. Piştî demekê şûnda çel roj derbas dibe çelê wî dike de Bekiraxakê antê bavê bi cih wînê werê def û deweta xwe dike def û dûlê lê dixe û dest bi rehelê dike. Dest bi rehelê dike melekê dibê serî sîkon û mexezan digerînê. Dilî xwe çi dixwazê destî xwe dîdinê ser çi wê jê re dikirê. Piştî rehela xwe cihêza xwe xelas kir hîn di wa çerçovê de ye carkê se kir înbaşiyê Osmêle û bi leşkerê xwe ve bi nav êl û eşîrê ketin. Xwe li qesr û qonaqa Bekir Axa ba dan û hatin. Hatin ku Bekir va çend sal in e di nav êl û eşîrê we de we vêrge nedayî, we bac nedaye û gerek e em herin vêrgiyê kom kin. Bekir Axa feqîrî Li xwe teng bû yanî. Got çi heye em se dikin rûyê te ne li hev e. Ê got wellahî îşte me cihêz û rihela xwe kir û evê lê dikevê def û deweta min e. Bila dem def û dewetê xwe bikin şûn va xwestekê we çi ye em ê di nav êl û eşîra re bigerin vêrgiyê kom kin bacê kom kin hûn in werin bo edin. Got na Ez dostê te me, ez hevalê te me û başî jî vê re wek birayê yanî. Got te hefta ke tu li dewetê dixê, def û dîlanê digerînê, got heftak jî em ê herin vêrgiyê kom kin û em ê werin heftak jî li ser min, ez kî jî heftakê ji te re ji kîs xwe li def û dewetê xim. Em ê herin werin şûndo tê deweta xwe bikê. Bekir axa çiqas li ber van de rê nedîn. Û nikanê bê no jî dewletê alî asman û destê xwe dayî ser êl û eşîra dayî ser vo welatî bi tev kes nika li hemberê bisekinê û nika şorê wan li erdê xê. Rabû Bekir ban Ûsû kir got Ûsû yarim ez zî derim tu birayê min e tu kurê vê malê ye. Û xêr gunî vê malê jî li sti te ye. Û xêr gunî melekê bi taybet li sti te ye, kesî melekê tune ye. Û xatîna Zêneb jî hevjîna Bekir e. Zanê Bekirkê melekê bibê or û olav ketî canî vê bûye wek wa morî bin teştê ê ê ê hew jî Yek heşerî ye, her kes nikonê li hemberê bisekinê. Pir cara li şûn Bekir wê dem û dewran digerand. Xwe dibînê keça rikunayê. Zanê Zênebê ji pa re îşekî bi serî Melekê bikê. Got, Oso tê li Melekê miqayît bê, hojê hebê, bila kes nêzîkî Melekê nebê. Û derê melekê re jî dibêjê, A xwarina xwe yî panzdeh rojan, dehe rojan, panzdeh rojan ji xwe re amade ke, çêke û têkeve qesr û qonaqê, derî xwe jî li ser kesî vemeke. Heya ez têm, ez hatim, ez ê li ber devî derî ban te kim, tê werê bi serî Ubêdê bigirê, hespê bigirê, ez ê wê çaxê ji hespê dayim. Heta tu bi xwe Netê serî Ubêdê negirê hespê negirê ez ji hespê jî donotêm govê ez ji wê ve têm vegerim. Êde Bekir Axa xatir xwest û bi tev înbasî û bi tev leşkerê di Osmêle bi rê ket êkê dakevin nav danze êl û eşîrî Toqatiya êkê bigerin Ponzeh roja zêdetir ê ber xwe bidê heya gi vêrgiyê bacê kum kin hûnin werin. Li vir em ê bi stran werin. Lêy melek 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 lê lê xezalê melek canê. Gulê Sûsinê Nêrgizê tok rihanê ye. Bekir Axa li Ebêdê siwar bî bi dilikî mirî bi dilikî şikestî bi rê ket. Bekir Axa bi rê ket bi dilikî şikestî bi dilikî mirî. Meleka ser bi dûman xerîba welata dorê dilbirê bi dest xwe kir di devê taq û penceran de sekinî li pê nêrî. Heya Bekir di serê sirt û bêlo re derbas bû ji pêş çava winda bû. Mala min danî vê re benz tirş bîm rû çi gewirî rû çi gewirî. Zanî ket hêlka mirinê hêviya xwe ji dinyê birî. Zanî ket hêlka mirinê hêviya xwe ji dinê birî. Lê melek lê melek lê melek lê lê xezalê melek canê. Melekê ji nav çavê dingivî ji çavê dingivî ji nav biriyên dirêj. Bi ser rûyê şûpirda pûzê xizêmî bi çengê kêrda hêztir borandin li pê bekira xwe dogêrî. Hawara wara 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 war hawara Xwedê wara war. Xotîno Zêne bi dengikî bang kir, Golo, Ûso, were vira, bal û Zênê xwe pê de, li min urdekê, li min yaşilê, li min xezalê, li min karê, li min berxê. Îro xerîba welata meleka ser bi dîman ketî qesr û qûnaqê paş kûz û perda bi xudanî dinêş te derbas bê Ûso kes nikab derxê. Êlo Ûso tê çilo ji kurmê hêrî re bi manekê Şûrê nirizî dibin kurkê hewrênkê bi xwe re bibê melekê li ser hewziwê gulo bi kujê kesî lê hoy nekê tê dêng vê nexê Hawar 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 Xwedê hawar hawar Bekir Axayê ji Bêrgiyê werê tê jê re bêjê Axo ez hatim çilûyê tu yê ji kurmê hêrî re bibim. Min bal û zêna xwe dayê melekê Oraxcî û Heşaş li serî xwe kom kirine di navan de serxweş bûye. Çêni çûtika ji xwe dike ez li hemberê damîş nebîm ma kî li şûn min bê wê lê nexêye. Min got Bekir Axayê ji Bêrgiyê were ez ê jê re bêjim înan kirê înan kê înan nekir bila min jî bi dor xê. Hawar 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 hawar. Bekir Axa gulê xwe tîna zêne beznokim nakim ez va karî nakim. Mala mezin, mala xanedan, dem û dewrana giran ez xera nakim. Lê xwe tîna zêne bez qêmîş nabim ez xera nakim. E bi nan û danê va malê xwedî bûm mezin bûm ez înkar nakim. Lê ez înkar nakim. Lê xatîna Zeynep zûre güce güce lê güce güce. Me bê ûsû kûçbere ûsûy direye ûsû pîce. Tu were li Bekiroxo me kirek Bekiroxo ger melekê nebê wê yek din hûnê ser te wê bizewice. Ez nikanim li melekê xwînim meleka ser bi dûman xerîba welata Berê pîbaskê xwe şikîne stî xwe xware Ez zanim vê guneye vê sûce Lê ez lê naxim vê guneye vê sûce Hawar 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 Xwedê hawar hawar Xotîna Zêne bi dengekî bang kir gula wisa di ber re di ber re lo wisa di ber re di ber re Êlo wisa bol û zênê xwe didim te ti heya kengî ti kê bimînê kûle ji bekira xwe re. Bixwe qirqê binî sifro nonî soro. Êlo wisa tema mal û mewalê te tune ye sibo li dawiyê tê kol bibê piştê xwe bidê ber dîwaro. Tu were ez ê bi te dim kuriyê behrê kuriyê derya û dengizê. Bekir axa ji xwe re girtiye haniye cara lê sîwar nebiye here bi beş xwe re. Ger tu kê berê xwe bidê welatê xerîbiyê ez ê bi te dim ekîbê zêro. Êlo ûso şûrik dineye bi min re notê derezkê ji te re bêjim. Ûso tu were melekê bikuje ez ê bi te dim sûzê mûrgulîyo. Ez ê bi te dim sûzê mûrgulîyo. Sîng û sepetê Ubêdîyo pêsîrê derzîyo bi min re dibên keço rikno xotîno Zêneb çûko hêro lo lo ûso çûko hêro. Hawar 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 Xwedê hawar hawar. Ê de çiqas Xotîno Zêneb li ber Ûsû da Ûsû razî nebû. Got ez vê malê de xwedî bûm, ez vê malê de mezin bûm. Min nan û xweyê vê malê xwarî. Min sûnd xwarî ez xiyanetiya, ez derewiya li vê malê nakim. Lê Zênebê ti kes nehişt, ne heşaşcê hiştin, ne çete hiştin, ne zibiq hiştin. Kes nehişt li van giya gerî û vê tûrî zêra û pera da ser van li paş van hilweşand got werin melekê bikujin kes razî nebî hiniko got ji sirr û hêbetê Bekiraxa re em newîrin hiniko jî got heya rojê hirû me ti kêmane vê kesna nedîne ji gunê Ehmed Axa de bigir û pê re were tim dilxwaz bûn tim xêrxwaz bûn ti qusîr ti kêmane bi miletî xwe nedikirin Em qêmîş nabin em pîşliqiyê em bi serî van bikin. Wan ti kêmane bi me re nekiriye. Ji niva vegerî Ûsû. De mase dîna û kose jî dîna ser masê ban Ûsû kir got Ûsû tu zarok bû tu hanîn vê malê min tu xwedî kir ez bi te re pekîm, bezîm, got hîn rişk û spiyê te di ber dirnaqê min de ne û ez li şûn dayikik te bi te re hoqo reht bîm. Min ti kêmane negon te, min tu rojekê zelîl nekir, min tu sêfîl nekir û hirû jî îşî min ketî ber te, tu çû qebîl dikê ev xerîbê welato werê bi hewiyê min bê werê ser min. Bi rengekî hot ûsû xwe bi ser li dawiyê xwe bi ser ûsû de jî berdo ûsû ji rê ê xist de ûsûkê derbas bê herê melekê bikuşê. Ûsû qandirmîş kir ji rê ê xist de ûsû şûrê nirizî kir bin. Kurkê Hewrên û çû li ber devê qesrê sekinî bi dengekî bang kir Melek got ez Ûsû me. Ez û te di vê malê de xwedî bûn, mezin bûn. Em xwişk û bira ne. Got hema Bekir Axa kurmê Herîr honîne hewandine. Kurmê Herîr jî çilûyî tûyê dixwin û got va çend roj in jî va heywana birçî ne ê bimirin. Ez hatime çilûyî tûkê jêkim bi kurmê Herîr dim. De Meleka serbidûman feqîrê wek dibêjin dilikî pak e û dilikî çirîk. Tişt nehat ber nêta wê ku Ûsû were wê bikuje. Derî ji Ûsû re vekir. Ûsû got ez hatime ser hewzûyê gula ciyê şalîr û bilbila. Got ez hatime ji te çil û jêkim. Got melek tu ji min siviktir î hilki ser dorê. Melek hilkişî ser dorê çil û jê dikê dixe erdê û sû jêr da. Bi rûkî tirş, bi benzikî xeriqî çîr lê qulibîye. Gimêş li rûyanê ê bi sed parçe bê. Şûrê nirizî ji bin kurkê hewrên bi derxist got melek doê doê. Lo melekê û sû tu kê çi bikê? Got wellehî ez kê te bikujim. Got min bi xatûna Zêneb re soz kir, min soz daye kê te bikujim. De melek çiqal li ber gerî lo Ûso, lo ez û te xak û birayê hev in, lo em di vê malê de xwedî bûne, em mezin bûne, hir û gerek e tu piştgiriyê min bikê, tu min biparizê, Bekir axa ez li te wesandim, ji bo gi tu min kanibê biparizê ne tu werê min bikujê, ma min çi kiriye? Got wela min soz dayî Xatûna Zêneb ez kê sozê xwe bicihînim. Hînî we dibê we nabê bi şûr di sîngê melekê do lê dixê melekê diqulbînê. Ser hewzûwê gula ger dikê lê melek dibê ûsû tu kûr bibê tu nemînê. Heya can jê dikişê dibê ûsû tu kûr bibê tu nemînê. Te çi kir? Were bi emrî Xwedê jî ûsû hefkî Nanî wê malê xwarîye bi xwarinê wê malê xwedî bîye, mezin bûye û sû di cido kûr dibê. De xatûna Zêneb jî tê dibê Ûsû oş te re vo zêrno û birre vehere. Nizanê Ûsû ku ji her du çava do kûr bî. De Ûsû darê ji wî direvê. Çiqas digerê diftilê têrî tim di dûr qesr û qûnaqê re diftilê. De ji wî dinya gî doyî pê xwe qut kirî û da rê. Tim di dûr qesrê re digerê. Ber destî sibê dibe orta hal tên nomînê li ber devî derî qesrê dikevê di xew vo da rê. Hal tê do nomînê di xew vo da rê de were çaxê gi ûsû bi şûr li sîngî melekê dixînê li Bekiroxo eyane dibê. Bekir jî li ser sifrê sikinî ye, în boşî vê re û wa malê dige ew dawet kirine, heme li ser sifrê ne, gi porî silef tê do dîdinê bi wa dengî melekê re wa dengo dikevê guhî wî pori ji dest dikevê û dibê ez kê rabim. Lo çi bî çi bi serê te û dibê ile îşik bi serê melekê hat li Ez ve nahesim. Dikin nakin lo di rû karî me ma em bi seri bikin dibê wellehî ger erd û ezman bi yek bê bi hev gê ez kê herim. Ûsû derbas dibê Ûsû di xew do dimînê Bekiraxa jî li hespê xwe sîwar dibê li Ubêdê sîwar dibê der rûke dudine sisêne qonaxek mezin e dûr e. Tê digînê ber devî Qonoqê disekinê bolê xwe didê bolê xwe didê hîn û sûyî li ber devî ew ê di xewvo çûye, roketiye li ber devî derî. Bekir axa şo dibê, dibê tedî merî bi qîret, merî bi namûs, merî gi namîsê min biparêzê, merî xwedî li vê molê derkevê, Xwedî li wo êmokî gi me vê rodiyê bi derkevê seke feqîrî hotî li pêş qêpi li pêş derî dixew vo çûye molê diparizê. De ban dikê ûsû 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 ji xew şiyar dikê ban melekê dikê. Ban dike melek tema bi melekê re soz kiriye ger ez hatim tê bi serî Ubêdê bigirê ez ê wê demê jî hespê dayim. Tê sedikê Bi hundir do darê dengî melekê tune. Gi digînê ser hewzoyê ugilo gi sekir çi sekê. Melekî di nav xwîno sûr do geviziyê moyî şûrî di sîng ro derketiye. Ûsû li ûsû kir qêre ûsû çi bî de ûsû orto nemo birevê jî wek gi bi ûsû ro derbas bîye ji Bekiroxo ro hewl do. Ê de Bekiroxo ro bû boni li erdê ket. Ku zû diketin canî vî. Or û Olof di canî vî de vê dikevê. Û bang kir ku qêrin li Zênebê kir ku were. Ku Ûsû rabe şûr bi dest xwe ku wek te melek gi kuştî li ser hewzê gula wê jî bikuje. De Ûsû rabû di dûr Zênebê re gerî şûrik di sîngê Zênebê de jî dêno bejna zirav jûr ve berda erdê hew jî kuşt. Ku dilî min hênik nebî ku çend zorî min ji wê honîne ku hûn û wana jî li pê çavî min giya bikujin. Ew zorokno jî kuştin de ji dest û ejûjê vano û qêrqêrê vano û dengî vano de agir bi zikî bekiro xwe dikevê lê êkê bê çi. Carikê kezeb şewitî û tiştî naxwazê ji vê malê. Zorikî wî biçûk şeşmehekî ye di dergûşê de ye. Dibê Ûsû wî jî bikuje. Ûsû ber vê derê ew Masîmo vê re berkend dibê. Biçûk e nizanê zanê. Bi şûr li wî dixe wî jî dûr tê re xwe dike. Dibê Ûsû niha tu bûyî qesabê molê min, tu bûyî qesabê canî me. Ûsû hêrslemîs dibê şûr bi dest xwe dike û ber Bekira xwe derê êkê Bekira xwe jî bikuje. Der re dibin hew Bekir vo demekê ber xwe didin Bekira xwe bi şûr li isti û sû dixe serî wî jî difirînê. Bi wê nokê de wo molê wo qesir qonoqê tev do pûş tûnê ogirikî vê dixe ji ser û bin do bi tev dişewtînê. Tiştikî di wo molê do nê rê serî xwe radike û ji wo welatî bi derdikevê. Yanî em gihiştin dawiyê destanê xwe. Seke me tim xwe bi xwe hevdi tineyî kiriye, me xwe bi xwe hevdi kuştiye, me xwe bi xwe hevdi xero kiriye. Yanî me hevdi qebîl nekiriye, me hevdi nepejirandiye. Lê Ûsû jî kurê wê molê bî hat xondirmîşkirin û Zênebê jî temen da û mol jî hat xerokirin û êl û eşîr jî vê serok ma, vê xwedan man. Yanî ji dewletê Alî Osman de û heya niha tim û tim fîtne kirin nav berê me û tim hesin bi hesin kuta tim em bi hev di xero kirin. Em giştin dawiyê xelekê û yên li me temaşe kirin û li me guhdar kirine em spasiyê we dikin. Li benda me bimînin heya heftê tê bi xelekek nû ji teşiya dengbêjiyê. Em we spas dikin.